Armanca dijminên Kurdan ew e ku Kurd bê îrade bin û di bin desthilatdariya wan de bin. Azadiya gelê Kurd destpêka azadiya hemû neteweyan e. Azadî jî bi keda şehîdan, bi fedayîbûna wan tê bidestxistin. Şehîd ew in yên ku nehiştin ku damarên her çar perçeyên Kurdistanê ji hev qut bibe. Şehîd nasnameya gel e û gel jî xwedî li xwîna wan ya paqij û zelal derdikevin û li ser şopa wan dimeşin. Dema we xweş be guhdar û temaşevanên Radya Dirbêsiyê FM. Niha em bi we re ne bi xelekeke nû ji bernama Kaniyên Jiyanê. Xeleka me îro li ser jiyana şehîd Can Şêr e. Nasnameya şehadetê wiha ye, Jiyana azad berhema vîna şehîdan e. Navê tevgerî Canşêr Dirbêsiyê. Nav û paşnav Dilyar Silê. Navê dayikê Se'da. Navê bav Mihemed. Cih û dîroka ji dayikbûnê Dirbêsiyê. Cih û dîroka tevlîbûnê Dirbêsiyê 2017. Cih û dîroka şehadetê Efrîn 2018. Armanca hemî şehîdên Kurdistanê jiyanekî azad û bi rûmet ji gelê xwe re biafirînin û li ser vê bingehê gihiştin asta şehadetê. Guhdar û temaşevanên hêja, ji bona em bêtir li ser jiyana şehîd Canşêr nas bikin, me serdana malbata wî kir. Ew ê ji me re behsa jiyana wî bikin. Ez Se'da me. Ez ca Dilyar, şehîd Dilyar im. Xwedê şexsekî gelkî baş bû. Tiştek dilî tune bû. Me xwest xwendina xwe bike, xwendinê nekir. Me xwest her kar bike, kar jî nekir. Yanî digozî herim nava vala. Gelkî ji nava vala hez dikir. Te nas kir û dixwest her nava vala û çû nava vala. Her dihat xurt dibû. Yanî mestir dibû û xurt dibû jî û cegerayî jî çêdibû. Ew tirs û xof giş ser wî diçû. Yanî digot tu berê min bid ku zê herêmê. Ev bû digot çûna min gişî digot ez dixwazim ez nava vala de bim. Digot ez yekî xurt im û ez ê herim şer a wilo. Yanî çû gotinê wî û îştexalî giş şixulê hevala bû. Giş hema digot ez ê herim nava ez ê herim filan der û ez ê herim vê hemlê û ez ê herim vê hemlê û diçû hemla jî. Timî her bata digot ji min re micedera çêke ez ê micedera bixwim. Yanî gelkî ji xwarina micedera hez dikir. Min jî jêr çêdikir. Yanî min zanîbû wê rokê li cih min be û dahriya wê ne li cih min be. Çi tiştê dixwest min jêr diqediman. Çi bixwestaya min jêr daxwaziyê bi cî tanîn. Yanî çi bixwestaya bigota ez herim filan derê min jêr dikir. Çi bixwestaya min jêr tanî. Carna li cihê xwe ba digot mama ji min re ev tiştî bişîn û ev tiştî bişîn giş min jêr dişand. Axir car hat got mama tê ji min re şewî çêkir min jêr şewî çêkir. Yanî wek çilo deng jê nedihat. Deng jê nedihat bi yekcarî nediştexilî. Çilo alî min goşt çêkir, giş hazir kir, me şewiyê xwe çêkir em li cem hev rûniştin. Got mama ka çekê min bî min çekî giş derxistin li xwe kir. Piştî derket jî ez û bavîm derketin şari'ê jî yanî heya giya şer'a din jî me lê dinerî wilo serî di ber wî de bû nizanim. Ez li mala bavê xwe bûm ez hatim min dî Mihemed û ew jî zarok li rûniştî bûn û hevalê wan saet. 12 bû, 12 êvarê bû elim ji me re anî. Şehîdin yanî lawikê me di riya şeref û namûsê re çû. Welhemdullah serê me pêr bilind dijî. Şehîd namir. Navê Mihemed ez bavê Şeyh Canşêr im û Canşêr di malê navî Dilyar bû. Tiştê tê bîra min di tip hebe tip pê dilîst, kêfa ji tipê re dihat. Nîşan Ferîqê jî tipê dilîst dideribî cem heval me hevalê xwe wan. Emrî dora Neh salî bû. Min jê re bedil anî dibe bedil ji wî birî wî re. Teqrîba wexta me wî şand Ferîqê li vê meleba cem me dilîst. Min deribî deriban min emrî dora neh sala bû. Fetra xwe baş tê dima ji xwe di sê meha tê dima. Tê dima me bîr bir. Got baba ji xwe re bianim sinat ma sinat ma. Yê min jî ez wê şexê em necar em dişixulî. Em gotî bielm sinat ji xwe re der medresê. Tê her medresê ji xwe re medresa xwe bixwî çêtir ji sinat. Misteqbel ji te re baş e. Got na baba got ez her. Me çiqas wî şand medreseyê jî tu neyên bala wî li şixul bû û ji bo alîkarî me bi min re bikiribaya. Got baba tu tenê yî va ez jî emrê bû deh sal ez ê bişixulim. Hema ez çi derxim mesrûfek ji bo malê. Ê min got tu zan me îşan cem meelim di elimî sewaciyê jî li wê derê. Fitraq baş cemê sewac ma. Însankî çilo bû tij dilî tune bû. Tu çi jê bixwesta nabûn cemî tune bû. Diçû yanî mesela bi hevalê xwe re baya, ja xwe re iştixalî dixist serê xwe. Yanî di vî emrê xwe de wexta însan bê baba zerim a ez ê bişixulim Yanî mere hêviya tişna jê didîte. Wexta derî piştî ev emrê han, emrî dibû dora bîr bir. Bîr bir ev sewre çêbû. Em heval hatin em tevlî asayîşê bûn. Me ev şerê di rojava çêbû. Me birîndar dihatin, min bi xwe dibir cem asayîşê. Emrî dora 14 sala wan bû. Wî bi xwe dibir. Ê hevala li wir yekî wa esmer bû xwînayî şêrîn bû yanî kêfa hevala pirî jêr dihat. Wî bi xwe dibir hevala wî bi xwe dibir û tanî. Di wir de bîr dibir yanî dixwest ew tişt nabikî ca bes bi destî wî nedihat. Yanî zanîbû tişt çê dibe û em dawa tişna dikin ew jî dixwa wî dixwest tev lê bibêyî ji bo ev tiştê ev zilma li ser vî miletî çê dibe ê bîr bir. Û piştî şehadeta qîza xwe min jî bîr bir yanî emrî bû temam bû ê rayê sîlah. Piştî şehadeta qîza xwe min jî emara got baba ez ê Heyfa re şêhlîl. Got ez ê herim. Ê got her tu zan. Ruqê welim niza ça bû ez jî ji dewamê hatim. Min dî birê min ê mezin. Got kuro Mihemed wiha dilo çûm got çû çû bereq. Got ew dixwaze her bereqê here. Çû nav quwatê Yezîdiya ewelçî. Berî vêya di nav navenda ciwana de bû. Fetraq baş tê dima di navendê de. Piştî wê çû nav quwatê Yezîdiya şeş meha ma Yeceşê. Piştî şeş meha ez çûm ê derê. Got baba tu bê got çê nabe em di dol vir bin. Got ya tê dev jê berdê ya ez ê herim malê. Wela me çiqas min di ber da. Got ez ê li malê bimînim. Ew hat malê ez çûm. Îca ez çûm wê derê îcaza me dan me ez hatim malê. Got baba va foja ava dibî. Got ji tevlî hevala min got tu zanî. Ê tevlî focê Elê bû. 2017 tevlî bû. Kêfayî pirî sîlah dihat. Yanî dibû wexta îcazayî biçaya seberayî nedihat. Dixwest ma here û kêfayî pirî sîlah dihat, dixwest sîlah rahêje. Di wî emrê xwe de di Focê Alê de bû, 2017 tevlê bû. Tevlê bû diçûn perwerde ma perwerdê xwe wan. Piştî wexta ev şerê Efrînê çêbû. Ji perwerdeya 45 rojan me îcaze danî. Îcaze danî ku baba ez ez ê herim Efrînê. We Dilyar. Efrînê hûn Fewcî Elî Esas te dî û hûn narin û nava ba me herin. Û mam tevlê bûnê ma ji bo em rûniştî bin. Ez herim herim Efrîn got tu here Xwedê bi te û hevalê te re be. Ma ez ji te nabêm wele ner. Çûn meşiyan di Gova min îro bimeşin. Dê li cem hevalê Furat bû jê em ez li tabûrê bû. Got bava va me herin û çû Xwedê bi we re be û li xwe miqate bin. Haya we ji dijmin hebe. Şervan xwe neparêze dibe hedef ji dijmin re. Ê got baba me herin û em ê haya ji me bê em ê xwe biparêzin. Em du roj ez pêr ştexilîm telîfonê. Cara axîrê ez pêr ştexilîm wiha dilo nabê hûn ê çend roja bimînin leyê min ya hûn ê çi wextê werin. Got baba êm ez nayêm heya Efrîn xelas be û ez nayêm êm. Û di wir de jî fe'len jî nehat û li Efrînê ma. Te wî li Efrînê jî veşartin. 2018 ilmê şehadetayê ji me re hat, li Efrînê jî veşartin. Li Raco li Tepê Qudo. Wextan 20 em meşeq hebû li niza nema tê bîran ji bo çi bû. Hevalê min got yakî got got Focê Alî got teyarê li wan xistî tev di birîndar bûn. Lê min got nabê kî nîne la ji me re bêje ji bo min zanibin û bi Xwedê yek jê leyê min e, te dî hevalê got yek jê leyê min e û yek dilo yî ser dilê Canşêr, Şehîd Canşêr. Lê min got birînê wan çilo ne? Got bi Xwedê birînê wan em nizanin. Bes min zanîbû wê çaxê şehîd qetiya. Zanim wexta dilo çû hevala wî li wir dît. Yanî ji ber molar dida hevala hevalî dît ku heqwa se molar dida hevala hevala gotibû heval xase serê wî û ev heval zêde çikî wî henin bi şehadetayî Xwedê zû biviya wî zû şehîd bikeve. Elm ji min hat min bi Xwedê birîndar ez bêm zehmet. Min goter bi serê xwe xwarî. Serî û ji vir heya vir çiriyabû û vir hêta wî û gonixî wî çûbû. Min got na, min got ma tu elm hatî şehadet hatî ne mesela birîndarbûnê. Alo me telefona vir di wê de hevalkî wan li wir bi hevalê xwe vir ştegelî bûn. Di dijê dipirsin dibê kî şehîd hene ji Focê Alî û ji ê me yê Dirbêsê navê Canşêr dibêjin. Ez bi hevalî ştexilîm telefon ji destê wiya derxistê Efrînê û bavê Canşêr welayeta bi qehremanî şehîd qetî. Lê ê min jî tevlî vê şoreşê bû xita sîlah rahiştê şehadet dawe ber çavê xwe. Ey molarê min ez ji te nabêm bilind bû. Û şehîd e, em serê me ji ber wî bilind e. Di dawî de ez dibêm şehîd şehîdê me nin û em ji dev doza wan bernadin. Min xwe di canê min de jê bî em ji dev jê bernadin û şehîd namirin, şehîd namirin. Delalê Hêlî can Serê hafizame. Jêkir Xezalê Hêlîcan. Wer Amûdê komek Ez Abdulxaliq Abdurehman Hemo me, apê Şehîd Canşêr Dilyar li malê. Şehîd Canşêr di dema vê şoreşê, wexta şoreşa ku li Sûrî rabû û Rojava jî tevlê, em wek malek welatparêz em li hev vedihewiyan ka em ê di vê şoreşê de em ê wê çî me di vê şoreşê de be, em ê di vê şoreşê de çi bikin. Me her kes ji xwe re yanî karek dida ber xwe. Ew jî bi xwe zarok bû di dema şoreşê de 12 13 salî bû. Em derdiketin muzahara meşa bi me re muşareka meşa û muzaharata dikir. Di pê meş û muzaharata re em ê rûniştana ka filan tişt wa ye li filan derê şer e li filan derê wa bûye. Ê ev tiştana ji malê hilanî, ji malbatê hilanî got apo ez ê herim. Yanî ew hebkî ji tişta netirsiya, dilekî xurt li cem wî hebû. Ê min got wexta ku tu qerara xwe ji cêng tê here, here. Çû tev quwatê Şingalê bû. Welleh nema zanim şeş meha bû, salekê hey heft heşt meha heta salekê dewam kir di quwatê Şingalê de. Di pê re hat vê derê. Hat vê derê car di Li ferqa ku wexta ku berî here Şingalê û ji Şingalê vegeriya ferq gelek tê çêbû. Sebra wî nema dihat. Dixwest ku were tev quwata de be, di nav şer de be. Rokê min dî hat ku apo got ez ê herim tev foc. Ê çû tev li şerê Efrînê jî bû. Ka bina roko di duyî sêyî çi bû li şerê Efrînê dima elmê şehadeta wî hat. Li wê derê ji me re hat gotin ku vayî cenazetî wî li wê derê hat veşartin. Û şehadeta Canşêr û hevalî wî û kesê ku canê xwe dayî û adnê vê şehadetê ez pîroz dikim û ez diyarî gelê Kurdistanê hetî kim û Serok Apo. Ez Îva Silêmê Metka Şehîd Canşêr im. Bi rastî Şehîd Canşêr me re çiqasî ne ser Şehîd Canşêr tenê, ser şehîda gişa jî me re çiqasî biştexilê, çiqasî biaxivê me têrê me re heqê wan nadê. Bi rastî Şehîd Canşêr bi emrekî biçûk, bi temenekî biçûk daxwaziyayî tevlîbûnayî nav refê YPK'ê bû. Û Şehîd Canşêr bi rastî heyecanek pir pir mezin bû. Daxwazayî yanî çi çi tişt çêdibû dixwest tevlîbûnayî tevlî bibe. Çû Şingalê yanî gelek tiştê wî nêxweş hebûn. Bi temenekî biçûk tim devliken bû, tim henekçî bû, tim wilo dixwest hema nizanim yanî tim bi heyecan bû. Tim kêfçî bû. Di meşek li derkê çê bibaya, yanî wextê diçû meşê, dengî wî di nav ê meşê gişî xwanê bû. Vedigeriya me digot ma te heqwasî ba dike, digot mam derin meşê em em dengê xwe bilind nekin, em ban nekin, em ê em dilazim em dengê xwe bigihînin di her her derê. Bi rastî wextê çû ji Efrîn jî destpêkê me pê nizanîbû. Piştre me bihîst û çû tevlî şerê Efrînê bû. Bi rastî pir pir em kêfxweş bûn jî em ne poşman tevlî YPK'ê bû, em ne poşman bûn tevlîbûnayî di nav refê YPK'ê. Wextê çû Efrînê jî li wê çaxê ji bavê xwe re ez bawer im telîfonê xist, got baba vay ez ê herim. Bi rastî hevala wê çaxê got em te nabin. Gotibû daxwaziya min û kes nikare min bisekinîne. Ev daxwaziya min e ez herim şerê Efrînê kes nikarin bisekinîne. Bi rastî çû şerê Efrînê jî û em pê serbilind in û em pê kêfxweş in û yanî em ne poşman in wextê tevlî tevlî vê vê herekê bû. Bi rastî gelek tiştî wî hene jî biçûkaniya wî demekê bi cem me bû. Birayî wî wî û hineka wilo xîlaf ketibû nav wî Nav wî û hevalekî wî çû ji birayê xwe re got, Min e tu çû, got beyar tu çû, tu sax çû, tu mirî veneger, lazim tu heyfa xwe hilîn û tu veger li. Li cem me. Tu nebêj wela yan min heyfa xwe hilnanî tu heyfa xwe jê hêlîn û tu were. Û tesîra a Şehîd Canşêr bi rastî yanî erê layê birê min bû. Em di malê de yanî heya demekê jî ew di malê de bû em tev li hev dû bûn yanî ne hîn derneketibûn ji derva malê. Bi rastî pir şêrîn bû. Pir dihat hezkirin. Navî Reşo bû. Hinkî şêrîn bû her kesî bat kirê Reşo. Em spasiya malbata Şehîd Canşêr dikin ku ji mer behsa jiyana wî kirin di nava Tevgera Azadiya Kurdistanê de û di nava malbatê de. Guhdarên hêja û delal li vê derê em digihêjin dawiya xeleka xwe ji bernama Kaniyên Jiyanê. Heyanî xelekeke din hûn her şad û bextewar bin.